Evin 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 amın Hunermenda bi nav û deng Hozan Canî him di çarçoveya pîrozbahiya Newrozê û him jî jaliyê neteweyên yekbûyî ve ji bo civînekê derbarê mafê jinan a navnetebeyî hate Amerîkayê. Hozan Canî ji bo dengê Amerîkayê him kilam got û him jî behsa ziyareta xwe Amerîkayê kir. Bi taybetî Newroz di serî da ji bo Newrozê hatim. Newroza îsal ji bo me pir girîng e, ji bo gelê Kurd pir girîng e, ji bo jina Kurd pir girîng e. Me xas em dengê xwe bigînin çar aliyê dunyayê, me xas em Newrozê jî li vê derê jî bi coşekî mezin tevlîbûna gelê me yê Amerîka û nêvanê wan ê Emerîkî ve em tevlî bibin, coşa xwe pîroz bikin. Wezê ji delalê dilê xwe ra şerjê kimiya sora serberanê. Gava diyo bavê min golê law edûlê kanê miya sora serberanê. Îsal di Newroza 2023 da li vê derê li Amerîkayê muzîka xwe pêşkêş bikî. Her wiha em bêjin peyama te ya îsal ji bo Newroza îsal çi ye? Ji bo Newrozê dixwazim pêşeroja me hilbijartin heye. Pêşeroja me ji bo mafê jinê em di vê Newrozê da wekî bikin sembolekî em bi ser bikevin, em Kurdistanê bi ser bixînin, em maf û ziman û çand û kultûr Kurdî tevê Newrozê salê werin bi azadî em pîroz bikin, divê em hilbijartin bi taybetî bi ser bixînin. Hozan Canî îsal di neteweyên yekbûyî da wek jineka Kurd hate gazîkirin û li wir him kilam got û him jî xala rewşa jinên Kurd û têkoşîna wan kir. Netewa yekbûyî ji bo hevalê ku jinê ku di zindana da binê tecrîtê da ez jî sê çar sal di zindanê da mabûm ji semînetê zindanê û mafê jina Kurd çar perçê Kurdistanê di çi rewşî da ye em di yeka netewî da em nîqaş bikin. Ez dawet kirim û gelek jinê dunyayê jî bi vê semînetê dawet kiribûn. Doyê derê da me nîqaş li ser vî rengî kir ji bo mafê jinê. Hozan Canî di hevpeyvînê da balkişan li ser zimanê Kurdî jî û got ku divê Kurd kar bikin ku bila zimanê Kurdî li Tirkiye bibe zimanê fermî. Kultur zimanê te nasnama te ye. Eger ku tu bixwazî nasnama xwe pêş bixî, divê tu çand û kultûra Kurdî zimanê Kurdî pêş bixî. Evaya jî li vê derê bang dikim li dayîkê Kurd her malî da, her dibistanê da zimanê zarokê xwe bi Kurdî bixwînin, bi Kurdî binivîsînin, bi Kurdî biaxipin, bi Kurdî ji hev hez bikin. Hez kirin bi Kurdî xweş e. Çimkî nasnama gelê Kurd e. Hêjeyê gotinê ku Newroza îsal wek salên berê balîkariya Kurdên ji New Yorkê û New Jerseyê bi avayekî hevbeş di 25 Adarê da wê li New Jerseyê were pîroz kirin. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New Jersey.